Dem baş, roj baş, êvar baş, çax û demê we xweş be hevalên hêja, temaşevanên hêja. Em ê îro behsa Başûrê Kurdistanê bikin. Li Başûrê Kurdistanê rewşa siyasî çi ye? Hûn dizanin meha cotmeha 2024 an de hilbijartin pêk hatin û piştî hilbijartinê şeş meh, heft meh derbas bûn hê jî hikûmet nehatiye damezrandin. Herî dawî civînek di navbera PDK û YNKê de çêbû. Ev civîne 12 bû. Piştî vê civînê gelo biryarek hat dayîn an na, em ê li ser vê mijarê rawestin. Her wiha têkiliyên PDK û Tirkiyê tê gotin ku MîTê di derbarê PDKê de, di derbarê liv û tevgera PDKê ya demên dawî de raporek amade kiriye û di vê naveroka vê raporê de çi heye em ê vê mijarê hevalê me rojnamevan Salih Xidir re biaxivin. Salih roj baş. Roj baş. Sala herî dawî Bafil Talabanî û Mesrûr Barzanî û heyetê wan li Dokanê civiyan. Ev civîna 12 bû piştî hilbijartinê. Pêşî dixwazim viya pirs bikim, ev şeş meh hikûmet nehatî damezrandin, çima? Û di vê civîna dozdemîn de tê gotin hin gav yanî hin pêşketin çêbûye lê ti encamek tune ye. Ev civîn di encama vê pêvajoyê de civînek çawa bû? Silav û rêz. Li rastî de ji xwe civîn piştî civîn tê lê heta niha encamekî ku bikaribin hikûmet pêk bênin çê nebûye. Rastî heçend demekî bi xwe qanûnî heye gerek demê qanûnî de hikûmet çê bûbûya lê ji pişt derbasbûnê wên demê wan demê jî ji ber ku hîç aliyek ji wan aliyane nekarîne 50% plus yek bînin tenê bi serê xwe nikare pêk bin hikûmet pêk bin. Aliyê din, aliyekî din jî heta niha parlemen neciviyaye. Tenê yek car ji gor qanûnên ku ku li qanûnê serokayetî herêm heye piştî hilbijartin bi 10 roj gereka parlemen bicivî. Tamam parlemen civiya û sonda yasayî xwe jî xwarin. Lê piştî wiya serokê parleman kesên here bi temen ku serokayetî kir do hina pêrê daxuyaniyekî çapemenî de got yani ew kele nifşa nû bû. Got me êdî dest ji parleman wana hemû berdaye ji ber ku nacivin. Heta parleman necivê û nîsabekî qanûniya xwe ku dikat du li ser sê amade nebe û deng neda nikarin li wir hikûmet jî çê bikin. Yani nikarin aliyek jî biden wezîfedarkirin ku hikûmet pêk bêne. Ji ber ku hîç aliyek nekariya dengê temam bêne. Mesela qedefe 39 sandalye wî heye. Yeneke 23 heye. Hîç ji wana nikarîne nisbetê qanûnî xelas bikin. Bo wê jî ne yeneke û qedefe heta niha li hevdîtinan li li ser wê çawa bi hev re hikûmet çêkin. Ji ber ku heqîqetê heye li Başûrê Kurdistanê. Ne yeneke bê qedefe û ne qedefe jî bê yeneke nikarin hikûmet çêkin. Ew ji ber ku li Başûrê Kurdistan coğrafyaya siyasî hatiye dabeşkirin. Li aliyê eskerî jî ku em paşî dikarin ser wê jî nîqaş ku hêzê wan çekdar jî heta niha nebûye yek û ekonomiyên wan jî cuda ye. Yani niha wekî du hikûmetî cuda tev digerin. Bo ya aliyê din jî nikarin û bi serê xwe li gel yeneke yan jî qedefe çêkin. Ji ber ku mesela ew heqîqetî siyasî ku li Başûrê Kurdistanê. Bo ya na PDK dixwaze wekî berê, wekî hemû salên berê hegemoniya Başûrê Kurdistan her tiştê wî bi destê wî de be. Postê here girîng mesela serokayetî Herêmê Kurdistan û serokayetiya hikûmet, wezaretê hundire, wezaretê maliye, dezgahê emn û asayîşê herême wan cê û postê hesas dixwaze destê wan de be. Lê yeneke li dema hilbijartin de jî Pavel Talebanî gotiye û nihay jî ji gor zanyariyên me heye pirsgeriya wan ew e ku li hev nakin di ser dabeşkirinî postê hikûmet wezaret. Mesela kî çi dixwaze? PDK naxwaze, PDK naxwaze serokayetî herêm û serokayetiya hikûmet yani serokwezîran bi tu awayekî li dest wî derkeve. Naxwaze bidayî tu aliyekî yeneke ew bi milkê xwe dizane. Li yeneke jî Pavel Talebanî jî gotiye. Serokatiya herêmê destê PDK de ye, Nêçîrvan Barzanî ye. Serokê hikûmetê Mesrûr Barzanî ye, ji xwe niha destê PDK de ye. PDK naxwaze bide yeneke qezê min gotinê min ev e. Dixwaze li destê xwe de bihêle. Mesela yeneke jî dixwaze, yani yeneke dixwaze ku yek ji wan bele yeneke israr dike ji wan her du posta yek biden wan. Ew yek. Eger na, eger wan postane jî neden wan û zêdê wezaretan dixwaze. Mesela wezaretê girîng dixwaze, wezaretê hundir dixwaze. Wezaretê Maliye dixwaze, Wezaretê Petrol dixwaze ku KDP tu awayekî naxwaze wana bide. Mesela Wezaretê Hesas dixwaze lê li ser ev li hev nekine. Welê ji gor zanyariyê min ku heye heta astê jî PDK amade hin wezaretê giring bide YNK bi şertê ku YNK tenazil li serokayetî herêm û serokayetî hikûmet bike. Li aliyekê din jî rewşek heye. Kîjan wezaret? Kîjan wezaret? Betalî wezaretê wezaretê hundir e. Wezaretê hundir ku heta niha li destê PDK'ê da bûye. Tu ewek dest YNK'ê da nebûye. Mesela amade ew ya bidawî. Mesela ema meseleyê wezaretî malî em dikarê bidawî. Lê ez texmîn nakim tu ew ye wezaretê petrol ev yek bida bida YNK û aliyek din jî wezaretêk heye dezgayê giştî emn û îstîxbaratê giştî ye ku heta niha li destê KDP'ê de bû. Ji xwe cuda li wî ku YNK û KDP herî dezgayekî wan heye lê dezgayekî giştî serî hikûmet heye KDP naxwaze destberdarî ew jî bê ji ber ku hebûn û nebûna xwe girêdayî meseleyê çek û îstîxbarat daye û li eynî demê de jî pirsgerekî din ku heye destwerdanê derwey îradeyê YNK û KDP'ê ye. Ez ew rastiyek heye dibînê ku hikûmetê Tirkiye li biryarî siyasî PDK'ê de tesîrê wî mezin heye û asan xwedênî biryar dewletê Tirk e. Fişarê dewletê Tirk heta niha li ser KDP bi awayekî bûye ku ecendaya dewletê Tirk û projeyê dewletê Tirk wê li dahatûya herêm hikûmet herûmê Kurdistan jadî bê parastin. Ji ber ku ya hesabê siyasî xwe dike. Heta niha PDK nekariye li çarçêweyê ferman û daxwazê dewletê Tirkiye bi temamî derkeve. Ew e sebebê wan sebeban e. Li aliyekî din hêzên derve hene ku li serû dewletê Tirkiye ye. Amerîka ye, Fransa ye, heta Îsraîl e. Wana fişarekî gelek zêde bo ser PDK û YNK heyîne ku zû hikûmet çê bike. Yani ku ez bizanim yani demek dana dem dem tam nizam kengê lê gotine gerek demekî kurt da çêke. Ji ber çi? Ji ber ku daxwaz heye ku berî ser sal heta berî dawiya sal hêzê pêşmerge bibin yek. Ji ber ku niha du hêzê pêşmerge hêzê pêşmerge YNK û KDP 78. Heta ku hikûmet jî neyê çêkirin hêz nikarin bibin yek. Mesela heqîqet ew e. Kengê YNK û PDK li ser hikûmet li hev kirin wê hêzê pêşmerge jî bikin yek. Bo ya fişarî wana zêde ye. Dema ku wezîrî dervê Fransa hate Hewlêr li Hewlêr hevdîtinê xwe li gel serokayetiye herêm û aliyên siyasî kir li wir tekîd kir bo ku gereke zû hikûmet bê çêkirin û zû hêzî pêşmerge bikin yek. Ji ber çi? Ji ber ku aloziyê li herêmêke heye bi taybet meselen wan guhartinên piştên piştî rûxanî rejêmî Sûriya û gotinê vekişîna Amerîka li Iraq û li Sûriya wana naçar kiriye ku bi dway alternatîf da bigerin. Bo ya jî çiqas nakokî li navberî YNK û PDK kûr bê ji berjewendiyê xwe nabînin. Bo ya hewldanekî bi wî awayî heye. Li alê li hundir jî fişarekî pir pir mezin heye. Li hundirê Herêmê Kurdistan rewşî gel pir pir xerab e. Pir xerab e. Li aliyê emnî, li aliyê ekonomî, li aliyê jiyanî, li hemû aliyekî xerab e. Û heta ew krîza li navberî YNK û KDP bew awayiyê ku heye dewam bike wê rewş xerabtir be. Yani îhtimal heye ku ev krîz were çareserkirin û ji bo hikûmetê li hev hatinek were kirin. Niha plansazî çi ye? Di vê civîna Dokanê de civîna 12 bû tişt biryarek derneket. Yani tişta tê payîn çi ye niha? Niha wekî min got wana naçar in ji ber ku ji derweyê wan yek hêz heye. Lê plansaziyek plansaziyek berbiçav na heye yan na? Ji bo daxuyaniyê ku di her dawî Ehsadî Ehmed Pîre daye dibêje pêşkewtinê pir baş çêbûye wisa dibêje. Ehsadî Ehmed Pîre heta çend roj berê berdevkê yani hebû niha hatiye guhaftin. Got pêşkewtinê pir berçav çêbûye me li ser gelek nuqtey giring me li hev kiriye. Ew wisa got alî qedepeyî jî piştrast kirin li kîjan nuqteyê li hev kirine wana zelal nekirine. Lê ew ku em texmîn bikin yanî bizanibîn meseleyê dabeşkirinî post de li hev kirine. Li meseleyê dabeşkirinî post de li hend pirsgeriya wan esasî bû li hev dibîr kiribin û rûniştinê wan ya din heye bo mîkanîzmî destawdestkirinî wan postan. Wê li rojniştina din de li dahatû da çê bibe. Bo ya li li serû dewletê Tirkiye ku hêzî xurttir heye biryar li ser vê herêmê dide wana naçar kirine ku gereke li hev bikin û eyne demê de jî rewşê wan ê hundirî YNK û hundirî KDP bi xwe jî ne baş e. Be şiklekî ne baş e. Ku wan jî metirsî metirsî dibînin, naxwazin rewş bi vî awayî dewam bike. Çiqas pirsgerî navberê wan de dewam bike wê metirsî zêdetir bibe. Yan jî guhartin heye, guhartinê cidî heye. Mesela gelek kesayetî akademî û derwêne ku PDK siyasî jî ew hişyarî dane. Guhartinê bêjin guhartinê cidî heye, guhartinê bilez heye. Gerek e dem bê qazançkirin. Nehêlin wan guhartinê ku bilez çêdibe li ser bi ser we derbas bî. Bo ya jî ez texmîn dikim wê demê nizîk de li hev bikin ema çawa li hev dikin hîn jî ew ya zelal niye. Belê. Baş e Salih niha di em derbasî nûçeya duyem bibin. Mijara duyem. Di Şar Press de nivîsek derket ku di vê nivîsê de tê gotin MITê ku hevkariya MIT û Tirkiye ji xwe tê zanîn. Di derbarê PDKê de hevkariya PDK û Tirkiye tê zanîn bibore. Di derbarê PDKê de raporek amade kirine û ev rapor li ser hinek simulasyona ye yani li ser hinekî pêşdîtina di derbarê PDKê de hin tespît têne kirin. Tu dikarî ji me re hinekî behsa naveroka vê raporê bikî, naveroka vê nivîsê bikî û bi rastî jî tiştê ku têne gotin û rewşa heyî li sihayê çiqas muqabilî hevdû ne? Ew raporta ji ji rwangeyî wan trafikê diplomasî û hevdîtinên dawî de hatiye amadekirin. Piştî Mazlûm Ebdî hat hate Başûrî Kurdistan da cara ewil legel Mesûd Barzanî Serokatî Herêm wana rûniştin çêkir. Piştî wî hevdîtin din çêbû. Hatinê Serokê Wezîrê Dervê Fransa bo Hewlêr çêbû hevdîtinê wan hevdîtinê wî hem legel Mazlûm Ebdî çêbû hem jî legel Serokayetiyê Herêm û HDP û YNK wana çêbû ew yek. Aliyekî din de hevdîtinê şayê şay Melîkê Urdun legel Nêçîrvan Barzanî çêbûbû û li eynê demê de konferansa yekbûn ya kodengiya Kurdan li Rojavayê Kurdistan çêbû. Tiştê lewir tê dayîn ew e piştî bi taybet bi taybet ez bêjim bi taybet meseleyê konferans heta hevdîtinê navberê heyetê Dem Partî Îmralî û Herêmê Kurdistan siyasî Herêmê Kurdistan HDP û YNK wana jî wana hemû bênî be hev gumanek û tirsek li aliyê Tirkiye çêkiriye. Ji gor raport be taybet daxuyaniyê ku li konferansên Rojavayê Kurdistan hat dayîn. Daxuyaniya Mesûd Barzanî, daxuyaniya Pavel Talebanî û daxuyanî got axaftinê Mazlûm Ebdî û encamnameyê konferans her çar xalê hewbeş tê de hebû. Bo cara yekem piştî wan salên dawî de bo cara yekem her çar axaftin xalê hewbeş tê de bû ew jî ew bû yek. Sûriye gereke Sûriyeyekî namerkezî bê û destûrekî ku niha heye red dikin qebûl nakin. Gereke Kurd xwedên statuyekî xweser bê be şiklêkî hemû maf û heq û hiqûqêkî wekî Kurd wekî nasname bê destnîşankirin. Hemû aliyan li ser ew ya kom bûn. Ew ya ji bo Tirkiye nîgeraniyek çêkiriye. Ji gor raportê MÎT dibêje MÎT li raportêk du raport, du raportî 60 lapereyî daye Erdogan. Li raportê de behsî ew ya kirine ku guman û şik li PDK çêbûye ku tirsê wan tirsê wan bo PDK dibêje MÎT gotiye tirsê me niha nîne belku tirsê me li PDK li roja pêşiyê ye. Ji ber ku hen hevdîtin û guhartin çêbûye em texmîn dikin ji bo raport dibêje em texmîn dikin ku PDK siyasetê xwe li rojê pêşî de ligel Tirkiye bigore. Ew ya jî wekî metirsiyekî cidî li ser xwe dîtine li bo rojê pêşî. Ji ber çi? Ji ber ku heta niha jî peywendiyê navberê dewletî Tirkiye û PDK peywendiyeke stratejî ye me ye, peywendiyek me ye. Egerçî niha ne wekî berê, di nav PDK'ê de nakokî heye. Rastî nakokî heye li ser peywendî degel Tirkiye de. Ji ber çi? Ji ber ku me dît doh jî HPG daxuyaniyekî daye dibêje dema ku em rûdnî legel rûniştin legel PDK heye yani Dem Partî legel dewletî Tirkiye danûsanên pêvajoyekî aştî heye lê PDK li çarçevê planê hêrişê dewletê Tirkiye li van herêmên gerîla cê digire û henetê xerab nîşan dide. Bo ya HPG dibêje ew li wir pirsyarê dike aya ew ya. Biryarê ser wê PDK giştî ye yan jî nav PDK'ê de hene piştgîrî dewletî hîn jî piştgîrî siyasetê şerî dewletî tu dike. Ji ber ku li nav PDK'ê de li nav malbatê Barzanî de nakokî siyasî heye. Nakokî siyasî navberê Mesrûr Barzanî û Nêçîrvan Barzanî heye. Wan nek tenê li ser li ser meseleyê deselatdarî hukûmranî li Herêmî Kurdistan nêrîna wan cuda heye, belku nêrîna wan ê siyasî bo siyasetê nêrîna wan bo siyasetê derwê jî cuda ye. Mesela mantiqê mantiqên Mesrûr Barzanî zêdetir mantiqêkî eskerî emnî ye. Ew ye. Duwem heta niha jî ew operasyonê ku dewletê Tirkiya kiriye korîdor û yan jî xetê peywendiyê navberê PDK û Supayê Tirkiya ji wan herêmên gerîla birayê Mesûd Barzanî Nîhat Barzanî û wana serperiştî dike. Ew birayê Mesûd Barzanî bi xwe li nav daye. Li nava kontaktî Supayê Tirkiya û hêzê pêşmergeyê. Hêzê Gulan, hêzê Gulan ku hêzêka hêzê Gulan لەگەڵ دەوڵەتی تورکیا سوپای تورکیا تەڤ دگەڕێ ئەو هێزە بەرپرسی وی مەنسوور بارزانیە. مەنسوور بارزانی ژی کوڕی مەسعود بارزانیە، برای مەسرور بارزانیە. مەسەلە ئەوە لە ناو ئەواندا ژی هیندی ناکۆکی هەیە لێ میت گەیشتیە و قەناعەتەی کو لە پاشەڕۆژێدا وێ پەدەکە سیاسەتی خۆ گۆڕێ چاوا دگۆڕێ ئەم نزانین ji ber ku hîn jî پەیوەندی خۆ بە شکلێکی ku ne li berjewendiyê gelê Kurd e eger dewletê Tirkiye dewam bike. Yani MİT wiha difikire ku di demê pêş de îhtimala ku PDK zêdetir bikeve yani li gorî hêzên navnetewî tev bigere û ji bo têkiliyê di navbera Kurdan de PDK rolekî belkî pozîtîf bilîze li ser vî îhtimalî tu dibêjî ev rapor hatiye amade. Belê çarçeve vî îhtimalê de ji ber ku her kes dizanê niha piştî konferansê ku li Rojava çê bibe niha deng û gav heye bo konferansî netewî nav navberî aliyên din. Ew parçeyek bû Rojavayê Kurdistan bû niha hewldan bo konferansî giştî Kurdan heye yanî kongreyekî netewî giştî bê çêkirin. Ew hewldana hewldana cidî ye. Çend roj berê niha hefteyê bûrî li welatê Holanda konferansî aliyên Rojhilatê Kurdistan çê ew ew gavekî baş bû. Bo ya eger ew konferansî ku serkewtî bû li Rojavayê Kurdistan konferansî piştî wî ya giştî Kurdan bê be yek serkewtî bê lê ez texmîn dikim texmîn ya min wisa ye. Eger hêzî pêşmerge bibin hev wê bibin naçar e. Bawer dikim wê li roja pêşî de li çarçeweyê koalîsyonên nêvdewletî eniyekî hawbeş ji navberî Qesede û pêşmerge jî çêbibe. Ez texmîn tiştekî wisa dikim ji ber ku çarçeweyê koalîsyonê nêvdewletî bi taybet meseleyê şerê DAIŞ dewletê Tirk ji wan tiştane gelek ditirse. Û naxwaze. Erê Salah wisa be ji bo PDK niha rewşek dualî çêbûye. Li aliyekî têkiliyê bi Tirkiyê re ku nikare xwe jê xelas bike, aliyekî jî şert û mercên herêmî û têkiliyên navnetewî koalîsyon ê PDK ew ê li ser kîjan hêzî tev bigere. Yanê PDK bi xwe jî du beş e. Beşek bi hêzên navnetewî re, besek beşek bi Tirkiyê re. Ev ya niha PDK jî nekirî rewşek zehmet. Li her du şitê din heye li vê li vê navberê de ku PDK çawa bilêzê. Yek rastiyek heye dewletê Tirkiye wekî wekî heta wekî sala ber û çend sal berê hêzê wî li astî herêmî de ewqas nemaye. Yani ewqas tesîrê wî hejmûnê wî li ser herêmî nemaye. Bi taybet ew xwaza Sûriya bo wî çê bibe çê nebû. Li Iraq jî niha niha li Iraq piştî pêvajoya aştî ku pêvajoya aştî jî ku niha li başûrî li bakurê Kurdistan dest pê kiriye ew jî dikarê pozîsyonê HDP bigorre لەگەڵ دەوڵەتی تورکیا چ ئەنجامێ لەوە دەرکەوێ پۆزیسیۆنی HDP dikarê vî awî de bigorre. Niha li nav siyasetê Iraqî jî reaksiyonekî pir tund li ber li hember siyasetî dewletê Tirkiya heye. Birwane bo cara yekem Qeys Xez'elî bi aşkira taban em em me bi salan e dibêjîn. Lê bo cara yekem Qeys Xez'elî ke yekeke li ber li berpirsê siyasî û eskerî Şîî Heşdî Şe'bî dibêje dewletê Tirkiya li Kerkûk û li Mûsil hêzê eskerî metirsîdar çekdarî çêkiriye û tehdîd e û dixwaze an bajarana bigire. Binêr, daxwazî li astê perleman jî heye ku dewlet dewletê Tirkiye êdî karê wî nemaye gereke hêzê xwe vekişîne. Ew mesele. PDK ew ya dibîne. Lê ew qas muşkilê PDK çiye? Ew qas ketiye hembêzê dewleta Tirkiye, ew qas teslîmî siyasetê dewleta Tirkiye bû, ew qas baregah bo wî vekiriye. Hemû derdorê malbatê Barzanî û baregahê wan derdorê wan hemû bi supay Tirkiye hatiye girtin. Heta dengeyê siyasî li herêm nêguhartin û ez bawer dikim wê berjewendî Tirkiye niye dê bigore û eger pêvajoya aştî li Bakurê Kurdistanê pêş bikeve wê Tirkiye êdî PDK nikare wekî berê siyasetî xwe li gel Tirkiye bimeşînê û lê ez bawer im hêzên nêvdewletî li Tirkiye xurtir in ku PDK naçar bikin û an hêzaneyê jî wekî kolekeyek PDK girtine naçar bikin ku siyasetê xwe biguherin. Belê. Baş e Sala Can gelek spas ji bo beşdariya te û agahiyê te. Gelek spas ji te re û hevalên ku li me temaşe dikin ji we re jî gelek spas. Dem baş, êvar baş.